Ji kulê te bimirim Hêm Heyran jaro ez ji kulê te mirim. Heylê çavêm kurmalê kurmal dê babê Reşin ji kilê sibhanî nagirin. Heçê yarikê vî eyamî bi dev dostin ji dilê xwe kafirin hey jaro. Hey dera be keçikê bîşengê. Heylê tu êrîşiya berde. Şnaftengê kerî hatine ketine astengê min divê biçim tava xala li gerdenê wê dixelê ji navtengê. Xweziya ez kevokek bûma li kela Îmraliyê. Xweziya ez pêlewî bûma ser derya Îmraliyê, ser derya Îmraliyê. Xweziya ez bilbilek bûma li kela Îmraliyê. Xweziya ez keştiya Nuh bûma ser derya Îmraliyê, ser derya Îmraliyê. Ez zîlanim eşqa te, ez derwêşim riya te, ez ristemim doza te, ez çîçekim bêhna te. Ez zîlanim eşqa te, ez derwêşim riya te, ez ristemim doza te, ez çîçekim bêhna te. Navê min Sorxwîn Sadûn, ez ji bajarê Dêrikê me. Min dema çavê xwe vekir ez di nava cewê strana de bîm dengbêjî bû min stran gotin tembêr lêdan. Gelek ev stranê ev digotin. Min jî vê ez xwe bielimînim wan strana ji ber dengbêjî ya bav û kalê me neyên ji bîr kirin û em nifşên xwe yên nû jî bielimînin va stranê dengbêjî. Zehmetiyê wê jî hebîn. Yanî milê qirkê de dev çawa herikînî welê ew zehmetiyê wê jî hebîn bes me girt û min kir klîb û min neşirand. Bi wê min piştgiriya min kir ku va strana bêje. Min jî ew strana min hişwa kir û hevalên bi wê min min re bîn alîkar û wa jî piştgiriya min kir. Ji xwe heval jî ê wa jî gelkî dengê min ecibandin yanî û wa jî piştgiriya min kir heta min ez stran gotin û ez şeceandim. Min min li ti dera nedît prova tê strana. Bi wê min ez elimandim û piştre ez çûm pargîn. Min pargîn min strana xwe got û ere. Dengbêjî her kes nikare bêje di emrê kiçik de. Min xwest ez tişkî bêjin ji hemiya evtir yanî ne wek ya her kesî û min xwe tê ve teeband heta min got. Ez tevlî mehrecana dibim ez hê koma zaroka de bim. Ez niha di koma Cudî de me ez derkevim hefla şahiya ez çim şahiya hevala û ez va derkevim konserta û ez hefla careyekê de cihê zaroka de. Pêşeroja xwe de min divê ez dîroka xwe nas bikim, çanda xwe û ez xwe nas bikim û stranên xwe yê dengbêjî bêjim û hinda nekim. Dengbêjî ji bo min tê wateya serbilindî û ya dengbêjiyên bab û kalan. Em wa tijara ji bîr nekin û em her dem bêjin. Min vê ez zarokên wek yê min jî hemê va strana bêjin hinda nekin. Em wê çanda xwe ya berê dîsa vegerînin. Em û nehêlin onda kirî. Ez stranên nûjen jî ez dibêjim. Bes yanî em wa jî ji bîr nekin. Ev însan, ev zarokên wekî min em em ji we re dibêjin hûn jî xwe bielewînin strana. Hinek hene malbatê we dibêjin tu keçikê eyb e strana nebêje. Ev tişt ne tiştek eyb e, çanda te divê tu pêş bêxî stranê wê bêjî. Yê dengbêjî tu xwe bielimînî û yê nûjen jî tu bêjî tu çanda xwe hinda nekî.